Kerem ke Seyda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji jiyana Pêxember aleyhissalatu vesselam em gihane behsa Herba Uhudê. Piştî Herba Bedrê re î Herba Uhudê wê çêbibe piştî wê bi salekê re. Di sala sisiyê hicrî de piştî hicretê bi sê sala. Mezinê Qureyşiyan ê ku sax mayîn li Ebû Sufyan civiyan û soz dane hev û du ku heyfa xwe ji Mislimanan hilînin. Em ê heyfa xwe ya di ber Bedrê de em ê hilênin. Muşrikan tevan karê tîcareta karê tîcareta ku Ebû Sufyan xilas kirî di haziriya herbê de xerc kirin. Ew karwanê ku Ebû Sufyan xilas nekiribû. Hemû mesref kirin, pêş xwe re kirin ev sîlaha û haziriya herbê kirin. 3000 çekdar bi qumandariya Ebû Sufyan û Qureyşî tev bi jin û malê xwe ve derketin herba Mislimanan. 3000 çekdar ê bi sîlah. Dema Pêxember silafa Xuda lê bê bi derketina Qureyşiyan hesiya, Şêwirî Muslimanan, bi Muslimanan re mişaweret kir kam çawa bikin. Welatê xwe bin em dernakevin. Got hat mî demê bajarê xwe biparêzin. Lê piraniya Muslimanê xort û ê ku hazirî herba Bedrê nebûyîn, ew ê ku nehatibûne herba Bedrê, gotin ya Resûlê Xwedê me bibe pêşiya neyar da ku ji me re tirsonek nebêjin û ji me bitirsin. Ew Ê ciwan, ê xort, ê ku neçibûne herba Bedrê, ew xêr, ew ne kare çêbû bê weke bê dilê pêxember e û îllah îdî ji bo me derketiye. Pêxember ji wan re got, Ev şitexaniya pêxember zehf muhîm e. Pêxember ji wan re got, dema pêxember çekê herbê li xwe kirin, li xwe bikin, heta herbê nekin îdî ne layiq e ku ji xwe bikin. Pêxemberê Xuda kî bê bila bê, kîjan pêxember bê? Gava çekê herbê li xwe kirin, heya ku îdî herbê nekin, çênavê ku wan çeka ji xwe deynin. Yanî wan tiştê herbê. Yanî ku îdî em ê bikin, yanî hûn poşman bibî jî ku navegerin. Pêxember silafa Xuda lê bê, bi hezar mucahidê çekdar ve ji Medînê derket. Ew sê bûn. Ew hezar bûn. Ew hezar. 300 bûn. 300 diqat. Her carê diqat. Dema nêzî çiyayê Uhudê bûn, serokê munafiqan Abdullahê kurê Ubey bi 300 hevalê xwe yê munafiq ve gotin. Yani ev tevî va 300 hebê munafiq dibine hezar. Erê sêda. Yê dina pêxember wa da. Ha, cihû li Medînê hebûn. Erê sêda. Hinek cihûyan bi devkî digotin em Misliman in. Û di nava xwe Yani zarokê du. Mesela ana hûn xort in, hûn tiştekî rast bêjin ji hinek îxtiyar re. Lê belê Pêxember silafa Xweda lê qebûl nekir û got, Got em desteka ehlê şirkê li hember ehlê şirkê naxwazin. Yanî got li hember kafira em naçin hawara xwe nagihîne kafira, ey kafirno werin arî me li vî kafirê hev bidin. Ji xwe xêr di hatina wan de nîne, werin jî ti ewkê nakin ji me re. Yekî gotiye sualekê dikim Seyda. Belê kerem kin pirsê we hebe kerem kin. Şêf Abdurrahim Demir. Gotiye ben bir soru sormak istiyorum hoca. Ha tamam. Xuda yani ew dibêje Xuda. Are Seyda. Yani dibê çima di nava wan û tonih nava de Xuda mesela em kurmancî dibêjin rast e. Di nava wan û tonih nava de Xuda bi navê Xuda kelîma Xuda nîne. Lê belê Wesfeke Xwedê bi kurmancî ye, yanî bi zimanê kurmancî navê Allah, ji xwe navê Allah bi hemû zimana Allah e, ew nayê guhertin. Lê di zimanê kurmancî de Xweda yanî mana Reb. Ê navekî Xwedê çi ye? Reb e. Tê Xweda divê Rebbil Alemîn, ez Reb im, yanî ez xweyî me. Ê Xweda bi mana xweyî. Yanî Xwedayê me yanî Rebbê me. Ana ku ez bêjim Rebbê me, ê ma ne Reb e. Na ew Allah. Allah çi ye? Rabbül Alemin Elhamdülillahi hem ji Allah re bê. Ew Allah çi ye? Kî ye? Rabbül Alemin, Rabbê Alemin. Rabb mana xweyî. Êdî xweyê me, Xwedayê me yanî xweyê me, xweyê alemê hemû kî yanî Xwedayê alemê ye. Yanî wê maneyê yanî wesfê Xwedê Rab, Rab wesfekê Xweda ye û êdî bi kurmanciya wê em ê bêjin çi? Mecnûn. Vê Xuda. Tu bi zimanekî, tu bi zimanê tirkî bêjê Xuda yanî sahîb. Sahibê, sahibê erd û azmana, sahibê alimê kî ya? Allah. Allah. Yani bi wê manayê tê gotin. Tanrı, Tanrı cana seyda ew. Ev ê gayî em di zimanê îngilîzî de nizam mane wê çi ye? Yê nizam lazim em maneyê zanibin. Lê belê Ji bo Xwedê ne. Vanê Misliman li xwe nanên ku bêjin Allah. Belê seyda. Yani hinek hene vanê ku ji İslamê wilo nagermin, a bi İslamê ve nagermin, li xwe nanihin. Yani aciziyeke wan, xwerheke wan bi wara navê Allah heye. Navê Allah xwe nanihin ku bêjin. Ê çima hûn ji navê Allah aciz in? Navê Allah nav di ti zimane de naguherin, lê wesf diguherin. Mesela navê yekî Navê yekî cuhdkar bê. Bi kurmancî navê wî cuhdkar e. Mesleka wî dibê cuhd. Ê bi tirkî tê bêjê çi? Dibê çiftçî. Mersi. Wesif diguherê. Yanî bi çi zimanî bê tê manayê bêje. Lê nav bi çi zimanî bê eynî ya. Êdî çima hûn navê Allah hûn nabêjin? Navê Allah bi hemû zimana Allah a. Haydî hûn navê Allah hûn nabêjin hûn navê hûn bê Tanrî ji bo çi hûn bê Tanrî? Zaf Hristiyan dibêjin Tanrî. Hristiyan Hristiyan zaf dibêjin. Divayê ku va filîma çevirmişkin de hemî dibêjin Tanrı. Heta dibê Tanrı İsa yani haşa haşa. Yani navê Allah nabêjin. Belê. Belê. Tertîba herbê Pêxember silafa Xuda lê bê bi 700 Mislimanê mucahîd ve gihaşte Uhudê. Ew 300 munafiq ew ê bêtedît Ew ê pûç. Ê pûç. Sêvê xirabûyî di nav sêvê ewkî de qasek sêvê baş hebin yê xirabûyî bi tijwan nav wan nabêjî wa jî bi xwe re xirek. Baş ew. Ji nava derketin aslında çêtir bû seyda. Erê. Û eskerê Xwedê li binê çiyê rêz kir, pêxember esker li binê çiyê rêz kir û pişta wan da çiyê. 50 tîrevanê bi fêr jî, yanî ê wilo zana, bi fêr yanî wilo zana, bi serokatiya Abdulahê kurê Cibeyr li serê çiyê bi cih kirin da ku ji paş ve misilmana biparêzin. Pişta misilmana li çiyê bû, 50 Eshabiyê nîşancî ê tîrevan jî danî serê çiyê ku hûn ji pişt ve nobeta me bigirin û serokê wan jî Abdullah bû. Pêxember ji wan re got, Hûn li vê derê pişta me muhafaza bikin. Ger we dît em serfiraz û muzafer bûn ji cihê xwe nelabitin. Yanî em zaferê jî bistênin ji cihê xwe nelabitin. Ha ger we dît ku em têne kuştin bi me we nebin. Bi me we Bi me ve newin. Yanî me bikine qet qet jî em we nekuştîn jî newin em hewara me bin. Li cihê xwe bimînin heta ku ez we bixwazim. Heta ku ez we bixwazim. Musrik muşrik jî Belê. Belê kerem. Wala me mizgeftê ne. Tamam. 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 De kerem kin har bas kin. No no har derbas bin harin. Harin oda mehmanım Said harin. Muşrik jî li binê newalê û hinek li rast û çepê wê bi cih bûn. Hin jinên misliman jî beşdarî herbê bûn. Pîrek li mislimanan jî hatibûne herbê, wa çi dikir? Xizmeta şervana dikirin û birîndar tedawî dikirin. Pîreka jî ev xizmet dikir. Îdî pêşbaziya mucahidê piçûk. Wela ev ya heqa min vê jî bixwînin. Mucahidê piçûk hewka em bibêjin Abdulazîz û Orhan ê piçûk li bisekina. Zehf zarokên Misliman jî xwe hazir kirin da ku ew jî di sefa mucahidan de cih bigirin. Zarok. Lê belê ji bo ku umrê wan piçûk bû pêxember ew şûn nevegerandin got ê hûn vegerin. Gelek zarok jî hatin got hûn vegerin. Di nav wan de Semrê kurê Cundub û Rafî'ê kurê Xetîc jî hebûn. Dema bavê Refî ji pêxember re got lawê min tîrevanekî qenc e. Bavê Refî dibêje ji pêxember re dibê lawê min tîrevan e. Ji tîra nîşanê zaf zanê. Got kurê min jî bêne herbê. Dibêjin bav ji pêxember re dibêje dibê kurê min î tîrevan e dibê wî jî qebûl bike. Pêxember zarokê dibe gerandin. Lê bav dibêje çi? Dibê kurê min î harê. Pêxember destûra wî da got ew jî di sefa mucahidan de cih bigire. Pêxember got temam got kî got zanê tîrevaniyê nîşanê zanê got bila ew jî were. Gava hat mucahidê piçûk Semra êdî Semra û jêkî piçûk bû. Bazî cem pêxember û jê re got, Got ya Resûlê Xwedê ez karim Refî bidime erdê. Got te Refî qebûl kiriya ez karim wî bidime erdê. Ez ji wî şûntir im. Min jî qebûl bike. Pêxember ji wan re got, Naxwe ka bi hev re gemşê bikin. Ka bira kî yê kê bidê erdê. Dema Semra li Refî xalib hat, ew Semreyê got gotiye ez karim wî bidime erdê. Bi rastî jî wî di gemşê de, di guleşê de erdê. Pêxember ew jî qebûl kir. Her du jî 15 salî bûn. Ê mam çi dikin? 15 salî em li ber çizgî filîman in. Em li ber çina? Li ber xaran in. Em li ber çina? Li ber gokek in. Avana 15 salî ne ew dibê wî li wî ez ê çima herbê bi kafirana herbê bikim bila şehîd bibim ew dibê bila ez şehîd bibim. Dem ji herbê û kuştinê biqera got niha di vê sermayê de got bêva ji mizgeftê re qemyonek tola hatiya em ê deynin evan ê giregir wê zarok marokê wan jî vadin ê hingî hûn xwe bidin alîkî vê sermayê tu bi kêr nayê here. Babê bila kurê min jî ji bo mala Xwedê bila destê wî jî seqem bigire du tolaya ew jî ji mizgeftê re dênê ji vê xizmetê re em ê bêhene kuro tu here malê tu bi kêr nayê. Ji xwe me bê tu xwe veşêra bila kes te nebîne da nebakine te. Evê dî eshabî çi dike? Dibê ya Resûl heja pêxember jê nîne got kurê wî nîşana tîrevana. Dibê ya Resûl dibê kurê min zanaya dibê wî qebûl bike. Ya yanî kurê xwe dişêne mirinê ha. Lê em em di kevirkê mizgeftiyan pê nadine barkirin û danîn. Bi hilê tê xwe li û tênê destê tê êşê tê serma girê yan di germa havînê de tê germa. Û yê dî çi dikê? Dibê na wala ez wî şûntir im ez jezê me herbê ez karim wî bidim erdê pêxember Hesen de heyî tişt bû. Ê de kaydî ew li ku em li ku. Ama zahf jê bû. Taala em dê xatir. Amin. Wa axiru da'wana ani elhamdülillahi rabbil alamin. Daxwaza ma herî dawî eva hemd û pesl hercî Allahê rabbil alamin. Seyda Feyzullah Yalçın gotiye selam aleykum. Aleyküm selam. Selam.